Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê vetîn kirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. تماشاوان û guhdarên me yên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya me ya binavê bi Dr. Ebdilçebar Boran re sobetên Remezanê. Ji bo ku em bê hewaya manewiya bê meha Remezanê ya pîroz bijîn, em bi xoceyê xwe yê pir hêja birêz Dr. Ebdilcebar Boran re bihebene. Xocê me yê muhterem, hûn bi xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Ji ber ku Xwedayê me yê mezin, em di vê bernameyê de bi we re anîn cem hev, em bêdawî hemd û şikrê Xwedê dikin. Em ji we pir û pir hez dikin. Mehferdî em jî ji we pir û pir hez dikin. Em jî we hemûyan lemezanekî bextewar dixwazin. Xwedê ji we hemûyan razî be. Xwedê ji we jî razî be xocê me yê muhterem. Xocê me yê muhterem îro em dixwazin dibin ronahiya Qur'anê de di ser meha Remezanê biaxivin. Bi îsna we em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Çima meha Remezanê wekî Sultanê yazdeh mehan tê binavkirin? Gava em di Qur'ana Kerîm de li Sûreya Bakara ayeta sed û heştê û pêncan tinêrin. Sedema îmeta meha Remezanê de dikeve holê. Meha Remezanê ye ku di nav wê meyê de Qur'an li aliyê Xweda ve ji bo mirovan wekî kihaştina. Îtayetê wesîleya gihîştna Xwedê û wekî delîlên eşkere, delîlên zelal û wasîtayên îsbat birinê. û wekî furkan veqetandina heqî ji xeletiyê hatiye şandin. Yani di vê meyê de Qur'ana Kerîm hatiye daxistin û meha Remezanê wê wesîleya hîdayetê. Her wiha Qur'ana Kerîma ku dilê mehî de hatiye daxistin, Xwedî taybetmendiyekê wisa ye ku heq û batil ji hev ve derhetîne. û Xwedayê Teala ferman dike ku Qur'an ji aliyê Xwedî ve hatiye daxistin. Di ayê endin de îddiaya ku Qur'an ji xêrê Xwedî ji aliyê kîtin ve hatiye daxistin ne derbasdar e. Gava em li Sûreta Şuarayê ayetên 209 û 210 û ayetên piştî wan dinêrin. Di Sûreya Şuara ayeta 210 de wê yanî Qur'anê şeytanên danexistine. Ev yê li wan nakeve û nekarî wan ê. Ew nekarin serdestî wê jî bibin. Bêguman ew ji bihîstina wehiyê bi tetiyê hatine dûrxistin û hatine men kirin. Bîne bîrafa ku em nebûn ji zalima û yên ku zilmê dikin. Gava hin di Şuara 213 dinêrin em heqîqetê dibîne. Îcar ya êsas ew e ku di meha Remezanê de Qur'an ji aliyê Rabbî me de hatiye daxistin. Xocê me yê muhterem, pirsa me ya duyemîn, Remezan, ji bo nêzîkbûna ber bi Xwedê ve firsendek çawa ye? Meha Reşevê, Şabanê û Remezanê sê me meyên pîrozin. Di nav wan de ya herî benên meha Remezanê ye. Hêsit tinêye ku fer bi nake ku meha Remezanê çi qas bi dilekî şad tê bas dibe. Meha Remezanê mehek mastesma ye ji bo mirovahiyê, îmtiyazeke û beftewariyeke. Gelek tişt hene ku Xwedê Teala bi meha Remezanê te dixwaze ji mirovan re bidêşe. Di meha Remezanê de çi tê kirin? Rozî tê girtin û ji girtina di meha Remezanê de hewçedariyekî naşîme ye. Deketa her tiştî heye, deketa lasî mezî hewzî ye. Rozî xwesikbûniyeke meha Remezanê meha ku Qur'an tê de hatiye dafistin. Ji ber vî yekê meha Remezanê ji hemû mehên din berxêrtir e û Sultanê yazdeh mehan e. Ji ber daxistina Qur'anê ew Sultanê yazdeh mehan e. Ji ber ku şeva Qedrê ya ku ji hezar mehî bixêrtir e di meha Remezanê de ye, Remezan ji hemû mehan bixêrtir e. Her meha Remezanê ji bo nêzîkbûna meya ber bi Xwedê dibe sedemê. Di her kesî de eşba îbadetê di meha Remezanê de dibiriqe. Ev meh meha hezkiriyên Xwedê ye. Ev me meha dostên Xwedê ye.
Çar de ses salam beri, herkes de çar çavanla benda meha Ramazan edimo. Peyğəmberi me, slava xudili bentvi mehi de ceheyav de mehinden, bihter be herkes ile alakadar bu. Ve herkes ile yek de peyvi u dili wan baş dikiş. Ramazan veziliya nêzik bûnê bû. Bala xwe bidin ku Xwedê Teala te hemû Remazanan de me wan diceribîne û wan dixe îmtihanê. Dibêje ku gelo ev evdî min evdekî wisa ku ji min hez dike yan ji min hez nake. Ez bêyekê bi wî bidim îspat birin. Hûn ji bo nêzîkbûna li Xwedê şeka sittiyê û bi heset bin hûn ew kasî jî Xwediyê îmkanê nêzîkbûnê ne. Heqîqeta bingehîn a Qur'anê rû tesînkirina Xwedê ye. Berî her tiştî divê ev yek were xwestin û di dilê mirov de bibe xwestinek başî jî tesîmkirina wî ye. Pirsa meya sêyemîn, gava ku pehemberê me slava Xuda lêbin behsa meha Remezanê dikir. Cima gotiye, serê wê rehmet e, nîvê wê mexfiret e û dawiya wê jî xelasbûna jî canimê ye. Tê hedîsê de Recep meya Xwedê ye. Şeban meha min e, Remezan jî meha ummeta min e. Rastî jî Resulê Xwedê silalê Xwedî lêbin. Dibêje. Serê Remezanê rehmet e, nîvê wê mexfiretê û dawiya wê bela helasî ye. Elyek bi temamî di ciha dinyayê de ruhê me gîştina Xwedê yanî tezkiya nesê îfade dike. Tezkiya nesê bê murşîd nabe. Wê demê deriya tabîbûna murşîd konahekê amadeyî heye. Hema di vê konaha amadehiyê de em karin bibêjin ku venizan meha rehmetê ye. Destêkiriya navbera mirov û Xwedê de deka yekê û di duyan a pêlikên îslamiyên ku ji bîst û heşt gavan pêk tên de. Bûyeran tên jîn û bûyeran tên nirxandin. Lêberî her kesê ku deveta Resû kabûl nake û yerên ku xweşiya wan jî te wekî fêr û yerên ku wan hemdîn te jî wekî şertinefînin. Em ne raste sîstema nirxandinê ya Xwedê bi pîvana fêr û şer e. Fêr bû yerek me femgîn bike jî an me şa bike jî heger derecat be me bide tezendkirin ew fêr e. Bû yerek me femgîn bike jî an me şa bike jî heger derecat di me de windakirin ew şer e. Êdî şikava sêyemîn û pêv e kesên ku dixwazin bigî ji Xwedê ew kesin ku bû yerên ku dişîn bi pîvanê Xwedê dinefînin. Ew kesin ku li gorî windakirin û pezençkirina derecatê li bûyeran mêzê dikin. Lewra Rabbî me di Sûreya Enam ayeta sed û sî û duan de beramberî her emelîtî derecatekê îjar mirov bêguman dibin mixatebê dawetê. Ewîn ku dibin mixatebê dawetê heger bi ziman bêjin neîman kir ev nayê ebûkirin. Di Sûreya Ankebût ayetên du sî û çaran da. Gelo mirov derhesse bînin ku bi tenê gotina amenamê îmananê bêyî ku bên imtîhan kirin wî bîne berdam. Meyên berî zî îmtihan kir enê hem sadikan û hem jî kazîban derewkaran tespît bikin. O gelo ew kesên ku xerabiyê dikin dihesse bînin ku wê ji îmtîhana me derbas dibin. Hukmî ku ew didin şipas firab e. Weredê me no peyva pîne. Siraya ancewtayeka penca. Kî bixwaze bigîje Xwedê, Xwedî wê wê bêguman bigîne xwe. Rebbî me sol daye. Lê belê gihîştina rûba Xwedê bi tezkiyeya nefsê ve girêdayî ye. Bayî Sûreya Ankebût ayeta şeş. Çî ku cihad bike tenê ji bo nesafa cihad bike bi nesafa re jî dike. Îjar konafa amadeyî ji ber xwestina gihîştina Xwedê dafmete dema ku mirov tabî murşîd dibe ji bo ku hûneyên wê yên heta wê rojê kirine ve diguherin fêra mexfîret e. Û bi tezkiyeya nefsê re gava mirov konafên emare lewame minolhî me mutmaîne razîye meziye û tezkiyeyê wî zikrî derbas dike. Ev yek ji bo gihîştina rûba Xwedê naveroka felayê jî di nav xwe de dihewîne.
naveroka felayê jî di nav xwe de dihewîne. Demezan sê qonaqên cuda îfade dike. Rehmetkengî dest pê dike roja ku em bixwazin bigihîşin. Merfêretkengî di pelêka çadean de roja ku em pabî murşîdê xwe dibin. Azalbûna ji canimê tam di dema ku em dixwazin bigihîşin xwedî dest ê dike lê di encamê de dema rûyê me digiye ji Xwedê em dibin xwediyê qata sêyemîn açine. Seltanê nebiyan pîxemberî me di vê îstîkametê de biaway ji sergirtî. Xwestina gihîştina Xwedê, gihîştina murşid û abîbûna wê û gihîştina rûyê me ba Xwedê badek kiriye. Me li ser vê mijara me de pir ji xelkê xwe kirin, heger hûn münasîb bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê bi we û bi temaşevanên xwe re parve bikin. Pêxemberî me silavên Xwedê lêvin ferman dike serê Remezana şerîf rehmeta nîvê wê mexfîret e û dawiya wê jî azadbûna ji canimê ye. û eşkere dike ku kesên wê jî vê rehmetê feyde bibînin tenê ew in ku dixwazin bigihîşin Xwedê, dawa em dibêjin gihîştina Xwedê hûn çikên dikin. Gerek em emelên xwe pir bikin di serî de binimêjê dest pê bikin û em şertên îmanê bînin cih ez nizanim em ji qasî digîjin Xwedê herkes di qedemeyekê de ye. Rasterast nimêj tê bîra min çimkî li gora min ciyê ku eb de terî nêzîkî Xwedê ye gava secdê ye. Nimêj û dest ninîş. Gelo rûyê me digîjî Xwedê, Helbet digihîje piştî mirinê rûyê me hemûyan wê bigihîje Xwedê. fêrî mirinê. Berî ku em bimirin, li gorî min dema em îbadet dikin, rûyê me digihîje Xwedê. Di Sûriya şwara ayeta 13 de Xwedayê Teala dibêje, her kî bixwaze bigîjî min, ez ê wî bigihînim xwe. Ma qet daxwazên we yên manewî bi vî rengî çêdibin. Ya Rabî wekî Yûnus em li wekî Mevlana ez jî dixwazim bibim dostî de. Helbet kî naxwaze. Em dixwazin herin cineta Cenab-ı Allah. Ma hûn naxwazin vê dinyayê jî wekî cinetê bijîn. İnşallah cineta me di dinyayê dine. Temam Xwedê Teala dibêje, bi xwestinekê hûn karin vê dinyayê jî wekî cinetê bijîn. Gelo hûn dixwazin niha wê duayê bikin. Şima neve, ya Rabbi minê mezin, ez ji te pir hez dikim wekî Yûnus emre wekî Mevlana ez dixwazim bibim ewliyayê te yekî gihiştî. Ez dixwazim bigihîjim te. Ez dixwazim rê dinyayê jî wekî cinetê bijîm. Ji kerema xwe re wê min jî bigihîne xwe. Te çi hîs kir? Welehî min tiştekî ecê pîs kir, niha qey min ve hatî hîs kir. Bûyên canê min li hev rabûn. Her misilmanê ku hişêwî li serê wî be piştî nûxteyekê gerek bibe xwazgînê van hemû mertebeyan. Xocê me yê muhterem, di vê hevpeyvînê de mêvanekî me got ku înşellah cineta me li dinyaya dine. Ma em nikarin vê jiyana dinyayê jî wekî cinetê bijîn? Bêguma Xwedayê Teala wekî armanc veftewariya dinya û axetê nîşanê em û mirovan daye. Armanca Qur'anê hediyetê. Armanca hediyetî beftewariyê. Hidayeta yekem ti jiyana dinyayê de gihîştina rûba Xwedê. Hidayeta duyem teslîmbûna beda îzikî ji Xwedê re. Hidayeta sêyem pakişbûna nefsê ji afetan. Hidayeta çarım teslîmbûna îrwadeyê ji Xwedê re. Hûn niha li ser ekanê dibînin. Wê demê armanca afirandina me evdûna Xwedî ye. Armanca afirandinê me dostbûniya Xwedî ye. Armanca afirandina me evdûna Xwedê ye ti Sûreya Zariya 5 û 6 û ti Sûreya Zmer 7 de hatiye diyar kirin. Dostbûna Xwedî. Xwestina gihîştina Xwedê û bitabîbûna murşîd destpêkirina tezkiya nefsê. Bayê di Sûreya Yûnus ayetên 6 û 2, 6 û 6 û 4 de. Ji bo weliyên Xwedê tis tune ew xemgîn nabin. Ew kesên ku tis û xemgînî ji bo wan tune ye, ew in ên ku ji bo xateya Xwedê ji hev hez dikin. Di heft ayetên pîroz de ew kesên ku tirs û xemgînî di ser wan tune ne. Di navbera wan de tenê hezkirin heye û ew ji bo xatê Xwedê ji hev hez dikin. Hest ayet erî. Ji wa tis tune ew femgin nabin. Îjal ew kesên ku tirs û xemgînî ji bo wan tune ye ew ji bo Xwedê ji hev hez dikin. Mirovan bawer dikin ku qey em ji bo kişandina zehmetiyê hatine vê dinyayê. Ku qey em ê di vê dinyayê de hetin sengîn bidin. Pasê jî Xwedê Teala wê me hêke cinetî. Di Qur'ana Kerîm de tiştekî wisa tune kan berebaşî vê Xwedî Teala dixwaze ku em hemû vê dinyayê jî wekî cinetê bijî. Li ser vî mijarê sê emrên bingehîn hene. Emrê yekem sikey daîmî ye, emrê duyem îrşad e, emrê sêyem jî teslîmiyet e. Hîn ji gava ku em bixwazin bigihîşin, em ji dinyayekî bêhezûr derbasî dinyayekî nû dibin. Wê demê hem ev dinya ji bo me dibe cinet, hem jî cineta rastîn dibe ya me. Wekî ku hinek dibêjin, yanî gotina di dinyayê de dayetê tune ye, ev xurafeyek e, ev bîtateke. Eletiya wê qet bi Qur'ana Kerîm tune ye.
Li ser vê mijara me hevpeyvîneke me ya din jî heye, ger hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê jî parve bikin. Xwedê Teala her kesî dewetî eff û mexfiretê dike. û dibêje ji bo ku mirov bigihîje mexfiretê û gunehên wan veguherin xêra, yerek tabiyî murşîdekî bibe. Murşîd ji bo we çi îfade dike? Mesela murşîd meseleke wisa ye ku ez ji salên lîsê ve lê guhdar dikim, rastiya wê heye min bikune. Carna jî wisa dibêjin, bêguman gerek tu murşîdê xwe bibînî. Ez neketim nav wan meselan lêz li ser rêya cemaata camiyan ya klasîk meşiyan. Me bi temamî guhdariya me lê kir. Yelo divê demê de murşîd hene? Bêguman henin, çima wê tu nebin. Axirî kare bibe ku mirovên ji bo Xwedê tiştan dikin hebin. Mirovên ku bêgune dijîn, herçend kêm mabin jî, bêguman hene. Lazim e em hevnas bikin, rastî hev bên lazim e mirov wan bixwaze. Em çawa karin di rojameya îro de dostên Xwedê bibînin? Ez wisa difikirim ne ku em wan bibînin heger nesîbe ew ê rastî me bên. Li gor jiyana me helbet. Heger em baş bijîn û bibin mirovên baş, bêguman mirovên wek me wê derkevin pêşiya me. Em bibêjin bi wasiteya murşîd mirov îman û jiyana xwe dewlemend bike lê ev mijar ne mijareke ku ez zanim ez tê nizanim. Lê min ji zorokatiya xwe û birde bihîstiya guhdar kiriye. Ez nizanim Xwedê nesîb bike dibe ku em rojekê hevnas bikin. Xwedê Teala dibêje nimêja hatetê bikin û ji min bipirsin murşîdê xwe. Dibêje ji rast û çepê nêli min. Li tu xwazî vê bikî. Erê ji berê de min ev bihîst çend caran hat gotin. Wan deman min xwe hazir hîs nedikir dibe ku piştî vê dibe. Hûn rast dibêjin, ez ê bêjim. Xwezî mirovekî wisa heba ku niha em jî bikaribûna li pêwî biçûne. Xocên me yî muxterem di hevpeyvînê de mêvanekî me li ser mijara murşid de got, li gorî min ne ku meriv dibîne gel nesîb bibe, ew ê derkevin pêşberî me. Gihîştina murşîd, ma karekî nesîb e? Me çi got? Serê Ramazanê ve heme navenda wî mexfiretê geştin û tabîbûna murşîdê. Xwişkobrayên me nênkêja wetayê Teala pabîbûna murşîd pes kiriye. Bi taybetî di sureyê cin ayeta çade an de ji me yê teslîm bûne jî hene, ji me yê ku dilê wan pesiyet girtî jî hene. Dibêje çi ne yên hatine nekandin. Li Kurî Sûriya Şûra ayeta 13 Xwedayê Teala hin kesan dinekîne, hin kesan jî nanekîne. Yên ku nehatine nekandin dilê wan kasiyet girtiye. Lê yên hatine nekandin ew in ku li murşîdê xwe digerin. Yani wan westê ku bidihîjin Xwedê. Di wê ponaha amadeyiyê de Xwedê bi navê Rahîm tezelî kiriye. O worşî hezkirina murşîd Xwedê fizdiye dilê wan. Ew li murşîd digerin. Di Sûreya Ali İmran 112 de tê gotin ku yên dixelasîtine ew in ku bi benê Xwedê û bi benê Xwedê û bi benekî mirovan yanî bi murşîdê kirî dayîne. O di Sûreya Maîde ayeta 35 de kî ku wê bide wezîleya we gihaştina Xwedê wî ji Xwedê bixwazin. Di Sûreya çin ayeta 4 de Xwedayê Teala ferman dike hî ku bixwaze teslîmî Xwedê bibe ew li murşîdê gere. Lêdîtin encama gerînê ye. Heke negeriya cûvî re murşîd nayê dîtin. Eger nebîne çi dibe, waye fala herî girîng avê mijarê ev e. Heger mirovek tabiyê murşîdê xwe nebe, li gorî te ayetan di dalaletî de ye. De ayet dibêjin ku yên ku tabiyê murşîdê xwe nebin ew di dalaletê de ne. Di her komîn ayetan de hatiye gotin ku cihê yên di dalaletê de ne cehennem e. Veya berftewariyê bixwastina gehîştina Xwedî destpê dike. Kî ku bixwaze bigihîje Xwedê bêguman ew têgihandin murşîdê xwe. Kî ku bigihîje murşîdê xwe ew bi benê Xwedê ve şipîşit gerêdayî dibe. Hezretî Bayezîdê Bistamî ne her yek ku digere dibîne. Lê yên ku dibînin ew in ku digerin. Erê Setanî nebiyan lê hemberî me got yên ku rû bidin ve wê bên li wan bigerin û bibînin. Çi ku nebe arifê îmamê zeman ew bi kîvanên cehaliyetê mere. Wê demê bi nimêja hecetê murşîdê ji Xwedê pirsîn û li murşîdê gerîn wazîfeya bingehîn a hemû me ye wazih. Xwedê ji we razî be, xocê me yê muxterem. Yek ji temaşevanên me pirsekî bi vîdyoyê şand me. Gev destûra we hebe, em hemû bi hev re binêrin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahu ve berekatuhu. Hocê me yê muxterem. Em bi hurmet û hesret destên we maç dikin inşallah. Em ji kurahiya dilê xwe pir û pir ji we hez dikin hocê me yê muxterem. Eger destûra we hebe pirsek min heye. Gelo zorkirina kesên ku di meha Remezanê de rojî nagirin. Rast e. Xwedê ji we razî be hociyê min. Hocê me yê muxterem yek ji temaşevanên me dibêje gelo zorkirina kesên ku di meha Remezanê de rojî nagirin. Rast e. Li ser vê mijarê hûn çi dibêjin? Ev ne rast e. Di Sûreya Bakara ayeta 256 de. Di dînce zorkirin tune ye. Deya îşadê û rêya gayê ji 708 derece dûrî. Tu kes ne Xwedî ku bi navê Xwedî kesên ku rojin nagirin cezayê bide. Rojî
têkiliyekê di navbera Xwedê û ev de ye emrek wasîtayê. Yê ku bo waze wê rojî ya xwe bige, yê ku naxwaze nagire. Di têkiliya di navbera ev û Xweda de tu kes nikare zoretiyê li ser yêtin bike. Ew ê hezaba xwe nademê we bide xada. Tu kes naxwediye ku li ser vê mijarê bike xwe bibêje. Hinek mirov lokanteyên xwe digirin ta ku mirov di roja Remezanê de neyîn û nexwin. Ji bo ku ew jî nebin gunehkar. Lêbelê ev yek feyê nade wî kesî. Di nava mirovan de rêvî hene, nexweş hene. Ew ê li ser vê mijarê hesabên xwe bidin Xwedê. Li ser Remezanê kesên din nikarin bi kesên din hesabî xwe bidin. Xwedê ji we razî be, xocê me yê muxterem. Li ser mijara me rûportajek din heye. Ger hûn destûr bidin, em dixwazin ku vê vîdyoyê jî biweşînin. Kur'ana Kerîm her kesê ku dixwazin bigîjin, Xwedê bi qata yekema cinetê mizgînî dide. Lê heke em bixwazin ku herin qatên bilindtir ên cinetê ew ferman dike ku em bi zikrê nefsa xwe paqij bikin. Li gorî ve girîngiya kirina zikrê çi ye? Allah. Heger em her dem zikir bikin, Xwedê her dem hebûna xwe tîne bîra me. Bêguman zikir tiştekî pir girîng e. Em bi xwe bisekinin jî bedena me ji xwe bi her awayî zikir dike, yanî şibheyek me jê tîne. Gelo zikir huzur bide. Bibûman dide. Ez bawer dikim ku ev ê ji bo aramiya dil çêtir be, ez bi xwe jî dem bi dem vê yekê diceribînim. Ez herî zêde li ser Esmaül Hüsna dişixolim. Cihtê kelîmeyê tewhîd, selewatan. Di nav jiyanê de bi valatî jiyîna, dema mirov dirê de dimeşe jî divê ne bi valatî bijî. Hetalî wir jî berê di her tiştê herî biçûk de li zerzimên kelîma şehadetê hebû. Yanî me ew la dibihîst yanî la ilahe illallah. Yani wexta ku hin zikir dikin çi hîs dikin? Ez difikirim ku tiştek ku ez dixwazim Xwedê qebûl dike, înşallah qebûl bike, înşallah qebûl bike. Laş dimîre le nefs namîre li qebire. Wekî ku em fêm dikin, an jî wekî ku em ê fêm bikin, şerê me ya bi nefsê re heta dema dawî berdewam dike. Ji ber wê jî bi zikran bi navên Xwedê Teala û bi tobe û îstîxfaran ev tişt pir girîng in. Divê em her tin bi îman û bawerî xwe bi hêz û zindî bihêlin. Berdewam heta dema dawî, heta nefesa dawî berdewam. Xocê me yê muxterem, di hevpeyvînê de mêvanekî me got şerê me ya bi nefsê re heta dema dawî berdewam dike. Wî got ji ber vê yekê gerek em bi zikir tobe û îstixfarê xwe her tim bi hêz û zindî bihêlin. Di şerên bi nefsê re zikir û tobe îstixfar Xwedî tesîlekê çawan e. Di gelek ayetên Qur'anê de taybetî hatiye gotin ji bo ku fela û rizgarê çê be divê mirov bi teqez nefsa xwe paqij bike. Ji ber ku rû di naqebefeyên ezmên de bilind bibe, divê tencî û rûmetên ku di dilê manevî yê nesê le kom bûne, bi zêdebûna şiset hevkî bi rêya kontrola dûr a nefsê deriyên ezmana. Debin û rû tenê ji wê deriyê vebûyî bilind bibe. Heta ku di nesê de hişet hev tencî û fesiyet kom nebin, mirov nikare bi kontrola dûr deriya katî ezmanan bike. Ayetan 12 as ve şuraya vî dibêjî. Eger derî neyê vêkirin, rû nikare bilind bibe. Ya rastî tişta ku mirov li ser wê diyayê bîhna teng bike û naîle mirov vehet be, ew bi tenê nefsa wî ya xwe ye. Bandora ku şeytan li ser nefsa me dike, ew e ku bi wê bandorî nefsa me dikeve xeletiyan. Bertewaye we ji sed kirêtayî şerî bi nefsa weriyek. Nefsa me te konaha pêşîna destpêkê de wekî nefsa emare hatiye afirandin û gerek heya konaha dawiya tekamûlê bilind bibe û bibe ase. Tiştê ku we bigîne wî armancê tenê zikirê. Lê divê mirov xwedî bi nesaziyekî ve ta ku bikaribe zikir bike. Mirov bi he şertên dilî tenê dikare dest bi teskiya nesê bê. Di teskiya nesê de ya herî girin murşîd e. Bi tabîbûna murşîd lê bû yerî nikare bide. Meha Ramazanê meha herî girin a ibadetî ye. Mehê Ramazan mehê ibadet e. Sidê Xwedî Teala di meha Ramazanê de bêguman ji mehînden bilindtir û pêştetir e. Lê Remezanê pêşî şevên wê tên paşê rojên wê tî. Nemêja terawîhê jî şeveka berî roja ku rojiya Remezanê tê girtin dest pê dide. Lê roja paşîl jî rojê dest pê dige. Herawiya ku ji roja beriya Remezanê dest pê dike û di dawiya Remezanê de bi dawî dibe ew nûnera şevên Remezanê ye. Hemû sehabeyan jî ji wê vêzana mêjan ya herî zêde kêf distan, ew jî dimêjin terawîhê bûn ku di meha Remezanê de li gel nimêjina sayî de hatin birin. Îsa pirsek bi vîdyoyê heye ku temaşevanekî me ji me re şandiye. Ger hûn destûr bidin em bi hev re lê binêrîn.
السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوجمه محترم. از به حسرت و حرمت دستین وین ببنا گل ماچی دکم. رمضان و پیروز دکم. از جوا پروپر حز دکم انشالله. خوجمه محترم به دستور و دخوازم در باسی پر ساخوه ببم. ام کارن شبین رمضان باوی هری بکیر هاتی چوای ها بکن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته جخوده کی هون هنه خوجه من. خوجه من محترم ام پرسا تماشبان خود دوباره بکن ام کارن شبین رمضان باوایی هری بکیر هاتی چوا ایخا بکن. اری یکن رمضان کو سلطان 11 مهانه. نها کو قرآن لی هاتی تانین و ibadet و بذکری کو او سلطانی ibadetane derbaas kirin. Eşi ji dil gerek em bixwazin bigihîjin Xwedê. Piştî li 12 îsanê bi tabî bûna murşîdê. Bi her tişetên dilê zikir rûbê wê zikrî konafên emare, dewame, mutmaîne, baziyê, mezî û teskiyê derbaas bikin. Di nav her heşt mehem de rûyê ku tibê jiyana dinyayê de bigihîje Xwedê mirov tikevliya ên ku bûne dostê Xwedê ew in ku li vê dinyayê jî bi bevdiyarî dijîn ên ku bûne dostê Xwedê ew in ku Xwedî sêcinetan e. Derîme ta efendiyê me ez jî Xwedayê me dixwazim ku hûn hemû bigihîjin bê encamî û dibê yekê ez gotinên xwe bidawî dikim. Ji dilî me pir û pir ji we hez dikim. Xwedê ji we razı be, xocê me yê muxterem. Temaşevan û guhdarên me yên hêja. Di bernameya me ya sohbetên Remezanê ya bi Doktor Abdulcabar Boran re dîsa bigihîjin hev. Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigihîjin Xwedê. Dema ku hûn jî dil bixwazin bigihîjin Xwedê hûn desterast bi Xwedê vetîn girêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.